Ji nûçeyekê li Bexdayê em dê dest pê bikin ya xweş ji bo qurbaniyên Enfalê. Dadgeha Îstînafê ya Resafe li Bexda biryara xwe ya dawî di derbarê tawanbar Ecac Tikrêtî da. Li gorî zanyariyên ku peyamnêrê Rûdawê di nava rûniştina dadgehê de ragihandine, dadwer bi fermî cezayê bidarvekirinê bo Ecac Tikrêtî ku weke celadê Nûgra Selman tê naskirin derxistiye. Ev biryare piştî wê yekê hat ku tawanbar bi xwe li tawanên xwe mikur hatiye îtîraf pê kiriye. Ya kuştin, îşkencekirin, destdirêjiya li ser girtiyên Kurd di dema Enfalê de û parêzerê dosyeyê Eyad Kakeyî diyar kiriye ku îtîrafkirina vî tawanbarî û herwiha şahidiya 26 kes û karên Enfalkiriyan ku di heftî vê mehê de li hemberî dadwer wan sûînd xwarbûn, belgeyên gelekên bihêz bûn bo vê biryarê. Ecac Ehmed Herdan Tikrîtî ku bi wehşiyatiya xwe ya li qelaya Nugre Selman tête naskirin, di 31ê Tîrmeha sala 2025an de ew hatibû girtin. Evro dema ragihandina biryarê de nûnerên Wezareta Şehîdan û hejmarek ji kesûkarên qurbaniyan di nava dadgehê de amade bûn û ev biryare weke serkeftina edaletê piştî 40 salan wa dîtin. Bi girtin û herwiha îdamkirina vî celadî careke din rûyê reşê tawana Enfalê kete ber çavê raya giştî û malbatên Enfalkiriyan piştî 14 salan bi sêdaredana yek ji kujerên herî navdar hinekî dilê wan dê aram bibe. Yek ji parêzeran amaje bi wê yekê diket ku dadgeh gelek dirêj bû. Ecacî digot ku wî ew tawan nekirine, destpêkê de îtîraf nedikir. Lê du mahêkê de cezayê bidarvekirine her ji bo wî derket ji ber ew belgeyên hatine diyarkirin îsbata tawanên Ecac kirine. دادگایەکی زۆر دوور و درێژ بوو زۆر ماندووکەر بوو بەڕاستی عجاج دانی بە هیچ شتێکانە ئەنا ئەیوت من ئەو تاوانم نەکردووە بەڵام تاوانەکەی ئەو نەقێزەون بوو هەموو لایەک بۆ هەموو لایەک ڕوون بۆەوە کە تاوانەکەی عجاج دەرحەق بە گەلی کوردستان ئەبێ سزایەکی عادیلانە بدرێ و هەر ئەمڕۆ سوپاس بۆ خوا لە ناو بەغدادا لە دادگای باڵی تاوانەکان بە سزای خۆی سزای بۆ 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 پێشنیار کرا کە سزای لە سێدارەدانە.